Bismillahirrahmanirrahim. Gelê insana ez îro jor hikayekê bêjim. Ku ders mervê bisîne insanê aqilî çiqa hebûne zamanda dünyayê da çar heb birayê hev hebûne. Îca rokiya wa wek wê rê wa ji xwe direkê da çin tabi zamanê berê ji wir da yek tê leqayê wan tê selam aleykum aleykum selam pirsa hev dikin. Evana ji me yek dipirsin dibê xalo tu çi digerî evana pirsa wî ku dikin merik dibê kî dibê wala deva min hin dabiye el deva xwe digerim. Gelo we deve meve li van dera neytiye vê rakun tê de hatine. Fana dibê wala me deva te nedîtiye. Yani yek ji wan dibê gelo deva te çavkê kor bû ev ya dibê la rase çavê kor bû. Êdinê dibê gelo deva te pîkê wê seqet bû dibê belê wala devan pîkê wê seqet bû. Êdinê dibê gelo deva te revoke bû hani cana hêdî dî diçêriya diçû cana jî nişka da baz da baz da dibê wala belê wisa bû. Ê çaraj dibê gelo xalo dibê deva te qemçayê qol bû dibê belê wala devam qemçayê qol bû. Êca ku dibêje her çar özellikê dava wî dibêje mêrik hayla dibê ka devam vana dibê wala me deva te neytê. Aman yama yaw her çar özellikê deva min ev e wallahi we devam biriye vana dibê heyra wallahi we billahi me deva te nedîtiye. Me deva te nebiriye. Tu dawa çil me dikî. Tabi vana çar hebin ew ya yek e ku li hev qincî ban nikare devjan berde. Devjan berde evana diçin bajarekî îşê wan heye ev ya jî para wan taqîb dike te dîk ana em dibên otel bere digotin xan. Wan her çav bira diçin xanekî disekinin ev ya jî wan taqîb dike tê diçe ba milûkê wê çaxê şikayet dike dibê hal mesele ev e va çar heb însanê wiha wan e û li vê xanê mane û deva min dizîne ez dixwazim tu deva min ji wan bistînî ji milûk re dibêje. Milûk eskera dişîne wan digirin wan tînin êvarê wan derdixin mehkemê tên qarşı milûk. Ku tên qarşı milûk milûk dibê xêr e derdê we çi ye mêrik dibê kî evan însan van her çara deva min dizîne. Ku dibê deva min dizîne milûk ji dipirse dibê ana şahidê te hene delîla te çi ye van însana deva te dizîne dibê wala şahidê min tinin yalnız hal mesele ev bû em bavra en leqay hevatin li filan derê û min got we deve neyê tê yekî got çavê kore min got berê yekî got qemçeyê qole min got berê yekî got revoke min got belê dibê ê ne jî got pêkî wê seqetê dibê min got belê pekî ku deva min nedîtibin û ne birbin ne dizîbin ji kur zanin özellikê ve ku wiha dibê hakim jî dibê wala xebera tê milûkê wê çaxê milûk ji wan dipirse dibê we deva mêrik bê dibê wala hakim be milûk be me deva mêrik nebirî. Ê divê pekî we deva wî nebiriye hûn bi çawa zanin ku ava va va van özelika hene. Yek dibê milûkê min hemen em heywanê ku vê bilgê ne me timama xwe dikiriye. Em özellikê heywana zanin. Kîja heywan da pir kîja giya dixwe şopa piyê wê çawa ye. Dibê em rê de hatin hatin me nêrt way şopkî heye me şopên nêrt me got wala vê şopê a devê ye. Me derxist a devê ye. Dibê minkî birê da çûn dibê me got wala viya işte pîkî wê seqete vesaire me me li gora xwe derxist. Hakim dibêje milûk dibêje tamam ka ji mir jî bêjim we bi çawa derxistanê. Ya ez wê beraat bikim ya ez ez mesele ceza bidim wê. Dibê hakim dibê kî kî got pîkî wê seqet e bira kî dibê min got ya piyê wê seqet e. Dibê te çawa zanbû dibê ya milûkê min. Heywan ser dengekî ye. Çar heb piyê wî ne. Gava her çar piyê xwe re datîne erdê her çar piyê hemen hemen wek hev şopa wan çêdibe. Dibê ca em birê da çi men hêr ya sê pîne deve ev ya pîkî tine tine te cîkê nere hema piyê erdê biye û rakiriye dime me got wala ya piyê wê seqet e ya birînkî te daye dê çê ku nêwere piya dayne erdê. Me jî fehm kir milûk dibê wala mantiqlî te jî rast e. Peki dibê kê got çavkê kore ê dinê dibê wala min got çavkê kore. Peki dibê te çawa got çavê kore te dava mêrik nediye nediziye dibê binê deve ji filan filan giya pir hez dike. İnca dibê ciyê ku em te de hatin tev ava dûzix nîn bû hinkî ciyê ava teng bû naverîka de hebçiya da me hatin deve dûr de derbas bûbû. Alî alî dibê alî alî dibê ew giya xweş hebû ku deve jî hez dike. Ama dibê ne çêrî bû alî alî çêriya bû dibê min texmîn kir min got wele demekî çavê vî alî kore nabîne loma ku ne çêriya yoksa wê bidîtna. Rûk dibê wele ev jî mantiqlî yani ji min re mantiqlî hat yani. Peki dibê kê got. Dava wî revoke, dibê wela min got dava wî revoke, ê dibê te bi çawa ka bi serê min xe, ê dibê hakim me cana me lê nêrta we hêdî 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 çiyê? O cara me bala da ki mesafekî dirêj baz daye baz daye baz daye heta di wê esna da jî ew giya ku deve jî eskirî hebiye nexwariye me got wela revoke ye dibê wela ew jî mantiqî ye. Pekî dibê kî got qemça wî qol e dibê wela min got qemça wî qol e. Ê pekî dibê te çawa ku qemça qola te deve neytiye. Hakim bek dibê gava deve bişkula dike qemça wa dibe tîne bişkulê wê belawela tên. Îca dibê vê el cîkî me dî bişkulê top û me got belkî ciyê dinê me dî top û me got belkî çend ciya me got xwedê hevet nebe qemça vêya qol e ku ne qol bûne wê bela wela bişkulê bat ne qemça baş demek qemça wê qol e. Wellahî tu bi çi sondê yeqîn dikî em son bixwin ji te re me devam hêk nedizî. E tabi milûk jê dipirse dibê şahidê te hene filan dibê wela tun. Ê dibê la wela va vana mantiqlî xeber didin. Xwedê ez wan beraat dikim wan beraat dike. Piştî ku wan beraat dike milûk ji van her çara re dibêje kî hûn îşev mêvanê min in. Vana dibe heyra wela mêherin dibê na wela dibê hûn îşev mêvanê min in. Ez we bernadim wan tîne malê. Tabi milûk mal valxiya wî heye filan. Haziriya şîvan wan dike. Êvarê ku şîvan datîne ba wan, xulamkî datîne ba wan, la dibê tê xizmeta wan bikî, yan li dibê baş dîqet bike van însana pir aqilî ne. Meheqe wê herekî tişkî bêje ser vê xwarinê, tu îdî yaz dikî, eger tu qafê xwe de deylî, tê şefeqê ji me re bêjî, dibê tamam. Sofra wan datîne ber wan, vana nanê xwe dixwin, dixwin, yek ku li goşt dinêre, Divê wela goştê kûçikê nîne, goştê berxê ye. Yalnız vê berxê piçûk bîye diyayê miriye, vê berxê li kûçikê mijiye. Ev ya qafê xwe dayaz dike ji bo ku sibê ji milûk re bêje. Êdine dibê wela dibê vê şerbetê şerbeta tiriye û vî tirî jî ser mezela çêbî. Ev ê çet qafê xwe dayaz dike. Êdine jî dibê kî Ê ku vî hevîrê vê nanî kiriye, ew pîreka ku vî hevîrê kiriye li mêja wê nabe di heyda daye. Ev ya di qafê xwe de rast dike. Ê çara jî dibe wele bavê me şey milûkê me ne ji bavê xwe ye pîç ew bavê ku dizane bavê ew ne bavê ye pîç ev ya ev ya di qafê xwe de rast dike. Tabii hurmeta wan dike, hizmeta wan dike falan filan ciyê wan datîne vana ku razin. Xulam tê ba milûk. Milûk dibe çi gotin, dibe oleyekî ku vê şerbetê a tiriyê û tirî ser mezela çêbiye. Dibe ê di çi got, dibe ku ole vê berxê ku piçûk biye, diyayê miriye li kûçikê mijiye. Dibe ê di çi got, dibe ê di jî got ole vê pîreka ku hevîr kiriye di heyda daye li meca wê nabe. Pekî dibe ê di çi got, sekine dibe bêje la miheqê wî çi gotiye. Ava bêje sûcê çi gotibe bêje dibe ole wî jî got milûkê me ne ji bavê xwe ye pîç. Diya wî jî nakiriye. Peki. Dibe la tamam. Ew me qediya, tare gurava te qediya. Ev ya yeqîn nake ku bibe şeveq ku jan bipirse ve çawa got tabi du arada diçe tefteş dike. Dibe şeveq taştan datine ber wan diçe hemen mutfaxê dibe kî hevîr kiriye do kî hevîr kir dibe. Dibe avla işte filan kes hevîr kiriye diçe gazî dike ki bi tene dibe xuşka min qîza min diya min ez ê sorîk işte pirsim seqin yani ters fehm neke sorîka İslamiye tibî ya erê ya na qediya. Ya dibe li meca te dibe dibe wala li meca min nabe. Dibe te. Diçe ba mutfaxê ê ku goşt çêdike ece dipirse dibe te vê goştê çi ye dibe wala de nizam ez çûm ba şivan berxkî da min anî goştê berxê çi ye çawa nizanim. Min û lê dixe diçe çolê ba şivan. Şivan dipirse dibê vê berxe ku do te şan ji mêvanan re çi berxe? Quran dibê ya milûkê min dibê wextê ku çêbû diyayê mir û kûçkekê jûr bû cêwirkê wê hebû Quran bija ma wê berxê min min kûçkê mijandiye şîrê kûçkê xwariye bi şîrê kûçkê mezin. Dibê. Tê ba êk şerbetê çi kire dibê law te şerbeta çi çi dibê şerbeta tirî bû. Te tirê ji kuran dibê wala do çûm ser mezel û mêv kûlûr bû hema tirî xweş û mijêk min anî dibê tamam. Ev ya dibê wala her ser rast im Quran dime diyam dizî kiriye. Neyse serê şeveqê gazî vana dike dibê law ka werin. Dibê wiha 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 gotiye. Peki ka delîla xwe ji min re bêjin. Law dibê te bi çawa zanbû ku vê şerbetê way a tiriye tamam belî a tiriye û û ser mezela çêbî. Ya dibê milûkê min dibê binê gavak me re xwarin kî giran dixwe te di îro ja qolane fantane van tişmişte ew kene ew çawa tune bûne. Şerbeta tirî biye a dimsê biye filan bêvan serê şur xwarine. Dibê meriv diferkîne bîna meriv dertê. Ê dibê vê vê şerbetê ew ma çawa xwara ma mirin ket bîra min û filan û ê min ê ku mirine ket bîra em gola ev çi got min got wela hebet vê vê mêwê li ser mezela ye. Min mantiqî wela ram got dibê wela tamam. Ê dibê birakê min dibê ka te bi çawa yê got wela goştê berxê û berx li kûçikê min jê. Ê dibê wela em heywana xwe dike em zanin kîja heywan çawa ye. Ev yek ê di diya dibê dîqet bike çiqa heywana ku heye bezî wî ser goşt e. Tu jê dikî bez ser goşt e. Ê kûçikê dibê bez di binê goşta ye. Îca dibê viya bezê wê tevlî hebû li ser goşt hebû li binê goşt hebû ortê hebû dibê min gole ev ya goştê berxê va tama wî belî ye feqet hebe tine ber kûçikê min jê. Dibê tamam. Jê ne dipirse dibê law te çawa zan bo pîleka ku hevîr kiriye li meja wê nabe dibê vêga ew bê li mejiyê weka nexweşîn kiye pîlek ji parê ji gucê wê weka îberê nîne gava hevîr dike bikî nekî zêde ew nabe najdê tabi her kes fehm nake her kes fehm nake ji viya em zanin fehm dike mesela min hevîrê wî nêrd sa nanê wî nêrd parê siz min gol hebet nebe vî awayî Ê dibê law tu min nas nakî di emrê xwe de min neyî te. Îk defa hatî mala min law tu çawa zanî ku ez ne ji bavê xwe me. Dibê ku tu ji bavê xwe bûna piştî te ewqe mesaj me kir te tey me nan bixwarina. Însanek kurê bavê xwe be tevî mêvanê xwe nan dixwe. Mêvanê wî zengîn dibin feqîr dibin tevî wan nan dixwe. Te tey me nan nexwar te me avêt vê derê tu çû wî alî me got wele di me viya ne ji bavê xwe yî. Tabi ca ku wiha dibêje yeqînî tam jêr çê dibe îcar diçe ba diya xwe paşa milûk diçe ba diya xwe dibe dawê bavê min kê dibe filanke dibe giş. Dayê bêj min fehm kiriye bavê min kî ye were esil diya wî dibe were esil bavê te filan kes e sebiyê me çê nedibûn wesayî de me dizîkî kiriye filan bêvan. Îcar mesela her çar însanê ka ji heywana xwe dikirine û bi aqil bûne tişta fehm kirine ev bû mijara got hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetî xwe da bin.